Silav û rêz bînerên hêja, di van çend rojên borî de hejmarek senatorên Amerîkî çi Komarî û çi Demokrat xemên xwe li dor tiştên ku li Helebê bûyî derbirîn û bang li hemî aliyan Sûrî kir ku vegerin maseya diyalogê û pirsgirêkên xwe yên navxweyî bi awayekî siyasî di ser maseya diyalogê çareser bikin. Ji bo ronîkirina vê mijarê niha nûnera Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê li vê derê li Washingtonê xanim Sînem Mihemed bi me re ye. Sînem xan hûn yanî helwesta van senatorên Amerîkî di derbarê tiştên ku li Helebê bûyî de hûn çawa dinirxînin û hûn yanî çem cem we çi ew heye ku aya karin çi bikin ev senator? Dem baş ji bo we ji bo hemî temaşvanê we hêja. Niha em dizanin bû demekê êrîş li ser Şêx Meqsûd û Helebê heye, li ser gelê Kurd li Şêx Meqsûd heye û Eşrefiyê. Ew helwestekî destpêkê helwest tune bû rastî. Ev jî ciyê mixabûnê yanî destpêkê. Me hevdîtin gelekî çêkir bi endamê kongres re û me gelekî name ji hemiyê re şandî tiştê ku çêdibê. Me me ji wan xwest ku helwestekî wan çêbibê ji bo rayê giştî miletê me jî zanibin ku heta niha bêdengî tune ye ji bo alî kongresê. Bi wê jî me dît çawa helwest derketin. Him Senator Lindsey Graham ku ew gelekî girîng e, ew gelekî nêzîk e ji daîreyê nêzîk ji Serokê Amerîka Trump, her wiha jî endamê Kongres yanî ê Meclisa Nuwab ê House yanî ew jî hene. Gelekî helwestê wan baş bû. Serokê têkiliyên derve yan ê parlemanê ew yanî ê kongres ew jî wek Brian Mast ew jî helwestê xwe dîra. Yanî hemî bi giştî em karin bêjin helwestê wan dibêjê gereke aramî li Sûriyê çêbibe, gereke îstiqrar çêbibe, ew şer werê rawestin, qebûl nabên şer çêbibe carekê din. û her wiha jî gereke em bi guftûgo û diyalogê dest pê bikin. Ev muhim e ji wan re. Yanî em dizanin niha demê cezayê Qeyser rakirin ser Sûriyê, gereke hikûmetê Amerîka bişopînê. Hikûmetê Sûriyê çi dike? Ew bişopînê. Yek ji wan şertan jî Gerek parastinê hemî pêkhatiyên Sûriyê yanî Kurd bin, Elewî ne, Durzî gerek werin parastin. Her wiha jî îtîfaqê dehê Azarê gerek were pêkirin. Ev yek ji wan yanî gerek dest pê bikin. Lê mixabin me ji wan re digot îtîfaqê dehê Azarê hikûmetê Sûriyê demkî ew ne Misteed ku kar bikin ser wê. Baş e Sînem Xan, yanî îro behsa wê yekê dibû ku yanî him him SANA him Çavdêriya Sûriya Mafê Mirov behsa wê yekê dikir ku hêzên leşkerî yên hikûmeta demkî ya Sûriyê bi aliyê Dêrhafir û Meskenê de diçin, xelkê sivîl ji wê derê koçiyê Helebê dike. Yanî ev tiştên li ser erdê ku îro dibin gelo ti nîşan hene ku yanî em ber bi bi şerekî ve diçin? Hûn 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 vê rewşê çawa dinirxînin? Yani erê niha mesela li Helebê hinek sekinandin tedî millet ber bûn rastî bixabin û me ew helweste jî dîna ji derê ji endamê kongrese me got her wiha ji wezaretê karê derve jî me helwestê xwe ji wan re dîna lê hewne pir tekez dikir ku aramî li Sûriyê çêbî em Xwezin Sûriyê ber vê şerekî navxweyî derkevê. Ew pir li ser wê tekez dikir. Bi wê jî me got heger wilo bê gerek hûn biseknînin. Ew şer gerek niha li ser Dêrhafê yanî dest ne bes sekiniye Helebê sekiniye lê niha digînin alî Dêrhafirê, alî Meskenê her wiha mumkin e werin Rojhilatê Sûriyê jî. Û li wê derê Qesedê heye. Yanî Qesedê jî em dibin Hêzên Sûriyê Demokratîk ew şirîkên Amerîka li ji bo terorê ye, dijî terorê derkevin. Ê ew çawa heger heger êrîşên ser şirîkên Amerîka helwestê Amerîka gerek çi bê? Gerek li wê derê helwestekî pir tund bê biseknîn ew şer. Bo wê jî em îro jî li kongres bû me ji wan re jî daxanî me kir û me ji wan re eşkere kir ku niha li Dêr Hafirê, li Meskenê, li alî wi derê hemî hêzên Sûriyê Demokratîk li wi derê gerek ew şer dîrek gerek biseknê û her wiha jî dest bi bi diyalogê û mufewedat. Tamê bikin. Em Baş e Sînem Xan, bibûre ez axivtina te birim ji ber em dizanim tu jî girêdayî bi hinek ew ê din de jî tê derkevê ser ragihandinê tê behsa tiştine bi wan re jî bikiye. Li hema hema rewşa Şêx Mesûd û Eşrefiyê her du taxên Kurdî li bajarê Helebê yekalî bûne. Tu jî ji xelkê yanî piraniya wê rûniştvanên wan her du taxan xelkên Efrînê ne, tu jî bi xwe ji xelka Efrînê yî. Rewş roja îro li wan taxan piştî ku ev şer bi xwe yekalî bû rewşa yanî sivîl ya xelkê li wê derê çawa ye niha? Yanî mixabin niha gelek ji wan derketin ji wê derê hatin Rojhilatê Sûriyê, Bakurê Rojhilatê Sûriyê hinek ji wan vegeriyan Efrînê lê gelek ji wan windayî ne. Yanî niha xortê me, ciwanê me ku ê bi Wana wana windayî ne zêdetir ji 200 300 kes windayî ne. Em nizanin li ku ne. Wê jî me îro jî wê tekez kir. Însanê ku windayî em dixwazin ji hikûmetê Amerîka xastek vekir ku vana werin cî kirin li ku derê ne û sûcê wan çi ye. Bo wê jî gereke hikûmetê Sûriye wan dîrekt berdin û bi lez berdin. Çimkî vana hemî sivîlên ê li derê ne. Karekî nekirine, tişta şerê wan nekirine. Ev tişta gerekê bisekinê. Û paşê wexta şer jî kirine, Palestinê xwe dikirine. Bi wê jî rastî xelkê Efrînê niha gelekî zehmetî dikişînin û gelekî êrîş li ser wan çêbû. Ne carê yekemîn koçber bibin, koçber dibin, belkî vaye carê çaremîn jî dibin. Carekê ji Helebê heta Efrînê, carekê ji Efrînê heta Şehba, Şehba heta Rojhilatê Sûriyê nake jî dîsa yanî weke qirkirinekî li ser ser xelkê Kurdê me li Helebê naxwazin Kurd li Helebê bimînin. Yanî demografiyê Helebê dixwazin biguherin. Ev jî ciyê mixabînê niha heta niha malên li Helebê hene Dibêjin ku hemî yanî talan kirine, kesek tiştekî nehiştine. Xelk dixwazin vegerin lê xelkê ku hêdî hêdî bi girêdayî bû bi Xweseriya Demokrat li wir ditirsin. Yanî ewlehayî wan nebêriye ê çawa bibe. Bi wê jî niha xeber tên ji me re gelekî gêncê me Niha winda bûne, bi çav bûne, em zanin em dixwazin wan jî berdin û em bibînin pêşerojê wan li ku derê ne van çi bûye. Ev. Belê em jî hêviya wê yekê dikin. Helwesta hikûmeta demkî ya Sûriyê jî ew e ku ev taxana divê radestî hikûmetê bin, hikûmeteke êdî şer'î li Dîmeşqê çêbûye, helwesta wan jî divê em di vê derbarê de ragihînin. Ez te gelek spas dikim Sînem Xan, Sînem Mihemed, nûnera Meclisa Sûriya Demokratîk li vê derê li Washingtonê ye. Gelek spas ji bo dema te. Spas xweş, gelek spas.